Li Dêra Cedar Lane Universalist serê sibeya duşemiyek asayî ye. Endamên dêrê bo îbadetê dikevin dêrê û dêr bo kesên di dijwariyê de ne banga alîkariyê dike. Bi taybetî jinek Salvadorî ya bê belge li vir di bin parastinê de dijî. Ev dêra bo Rosa Guterres Lopezê hêviya herî dawî ye. Yo tengo fe de que primeramente mi Dios yo me voy a quedar acá. Ez bawer dikim ku ez ê bikarim li vir bimînim, da ku ez bo zarokên xwe têkoşînê bikim. Kurê min re nexweşiya Down Syndrome heye ku gelek pêwîstiyên wî yên taybet hene. Piştî ku Rêvebiriya Federalî bo roza fermana derketina ji Amerîkayê dayê, dêr Roza girtiye bin parastina xwe. Roza diya sê zarokên ku li Amerîkayê bûne, ji ber tundiya çeteyên li El Salvadorê daxwaza mafê penaberiyê dike. Dewletê alava şopandinê xistiye ningê Rozayê. Ew dibêje tenê keça wê fam dike ka ew çima nikare ji dêrê derkeve. El niño que tiene síndrome, él no, no sabe. Kurê min ê bi Down syndrome nizane ez di vê helwestê de me. Kurê min ê neh salî zane ez li vir im, lê sedema vê fêm nake. Lê keça min ya 11 salî fêm dike. Ji min re dibêje, Dayê ez bêriya te dikim, ez dixwazim tu li mal bî. Ez jê re dibêjim ku ez nikarim, ji ber ku heke ez ji derî derkevim, ew ê ewlekariya min bigire û ji Amerîkayê derxîne. Ez bawer dikim ku ew ê Roza û zarokên wê yên Amerîkî di xeterek mezin de bin. Hector Perez parêzgerê Rozayê ye. Ew ê yekser bibin armanc çunkî ew dizanin ku ew demek gelek dirêj li Amerîka dijî û zarokên wê yên Amerîkî hene û yek ji wana jî nexweş e. Roza niha nav di 50 kesên ku li seranserê Amerîkayê bi eşkere li dêrên parastinê dijîn daye. Ev hejmara ji seroktiya Trump vir da zêdetir bûye. Hejmara dêrên parastir jî pir bûye. Li gor rêxistina World Church Services 2017 da ev hejmar 400 bû lê îro gihîştiye 1100. Noel Anderson yê ji rêxistina World Church Service dibêje ku ev siyaseta tund ya penaberiyê nîşan dide. Ew dibînin ku mirov çend ji mirovahiyê derdikevin û li gor baweriya xwe, xwe nêzîkî mirovan dibîne ku dibêje her kes zarokê Xwedê ye. Dibe ku ev derên ku parastinê ava dikin ji zextên dewletê bitirsin. Bo niha rayederên penaberiyê li gor qanûnê ku destûrê nade wan têkevin hundirê dibistan, nexweşxane û dêran tev digerin. Parêzgerê penaberiyê Steven Cameron tevgera deverên parastî rexne dike. Ew bû rewşên takane tê fêmkirin. Hûn dikarin bêjin ka em bû vê jina baş an ku vî zilamê baş awarteyekê çê bikin. Ez bawer dikim her kes dilsoz e bi wan re. Lê dema hûn vê bikin, ew ê asta penaberiya nerewa berfireh bibe. Lê helwesta dêra Cedar Lane gelek zelal e. When Rosa reached out, Dema Roza gehişte me û me çîroka wê bihîstî me biryar da ku ew tiştekî pêwîst e em bikîn. Û bî awî gava ew bû biryara dadê disekine û hindek dem qazanc dike. Dibe ku parastin demekî dirêj bigre. Li gor rêxistina CWS dema parastina dêrê bi piranî nêzîka du sala dibe heta ku dadgeh biryar digire.